Gelî temaşevanên hêja, em niha bajarê Wanê ne, ji weşanxaneya Sitavê ne. Em ê rêze bernameyekê de rewşa nivîskarên Kurd çi ye, çawa dinivîsin, çi astê de ne rewşa nivîskarê Kurd. Ser vê em ê bernameyekê çêkin. Yekem bernama me ji gel nivîskarê hêja Qahir Bateyî ye. Em ê niha hin pirsê xwe birêz Qahir Bateyî bikin û bernama xwe dewam bikin. Mamosta wek pirsa yekem em hez dikin te kurtasî binasin, kurtê jiyana xwe tu dişê bo me bêjî. Ez di sala 1974 an de li Şemzînan li gundê Bênbo hatim dinyayê, girêdayê Colemêrgê. Min dibistana seretayî li gund xwend, dibistana navîn li bajêr. Lîsê li Gewerê min dema dixwend hatim girtin û çar meha di zîndanê de mam. Piştre qaçax bûm û salekî li Başûrê Kurdistanê mam. Yanî jiyaneka hinekî wisa di nava çawa bêjim qaçaxiyê de derbas bû. Piştre 97an ez derbasî Stenbolê bûm. Min di Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê de dest bi xebatan kir. Ziman û edebiyata kurdî li wê derê min dikarim bêjim nas kir û ketim di nav xebatên ziman û edebiyata kurdî û çend salan, deh salan zêdetir li Enstîtuya Kurdî ya Stenbolê ez xebitîm. Piştre di nava Tevgera Ziman û Perwerdehiya Kurdî, TZP Kurdî, de min cî girt. Yek ji avakarên TZP Kurdî bûm. Wekî tevgereka ziman 2006 an de me damezirand û Xebatên wê li hemû bajarên Kurdistanê li Bakur û li Tirkiyê me dane meşandin. Çend salên min zîndanê derbas bûn, 2004 carek şeş meh, 2009 heta 2012 du sal nîv zîndanê derbas bû jiyana min. Di nav xebatên ziman û edebiyatê de û wan temenekî 20 salî zêdetir ew ê min di nav xebatê ziman de derbas bû. Hîn jî bi xebatên ziman û edebiyata kurdî re mijûl im. Ez bawer dikim wisa diyar e heta mirina min jî ew xebatên min wê berdewam bin. Ji bilî wê ez ê nikaribim ti kar û xebatekî din bikim. Ji ber ku ew elimî me wê ew ev xebat min kêfxweş dike. Ew bi vê ez şanaz û bextewar im. Ez bawer dikim ez çi karekî din bikim wê ew wê bextewariyê wê şanaziyê nede min. Mamosta heta niha çend berhemê te hene? Tabi em ê ser rewşa nivîskarên Kurd carek din baxwin ama em sere de hez dikin pirtûkê te binasin. Heta niha te çend pirtûk nivîsîne? Belê, heta niha şeş berhemên min hatine çapkirin. Yanî berhema yekem 2003 an çap bû. Rastî heft berhemên min hene dikarim wisa bêjim berhemeke min tune ye yanî hat qedexekirin sala ku hat çapkirin wê wek nahesibînim jî. Ji bilî wê şeş berhemên min niha Di pirtûkxaneya kurdî de em bêjin tên firotin. Berhemek ya destpêkê ku hat çapkirin bi navê Çavxezal Cerebe ye. Berhemeke edebî ye. Di piştî salên hefteyî dikarim bêjim barkem berhema duyem ya Cerebe ye ku li Bakurê Kurdistanê hat çapkirin. Piştî wê berhema min ya bi navê Perdeyê Reş heye. Berhemek bi navê Rêbera Axiftinê Tirkî û Kurdî heye. Ferhenga Kurdî Tirkî, Tirkî Kurdî heye ji bo xwendevanan hatiye amadekirin. Nivîskariya min digihîje salên 2000ê, min salê 2000ê de dest bi nivîskariyê kir. Ya rastî hinekî berî wê jî heye lê ne wekî çawa bêjim profesyonel. Berê de ji 94an vir ve min carna dinivîsand, min helbest dinivîsandin, min tiştin wisa ji xwe re dinivîsandin. Lê di 2000ê min hinekî ew bi awayekî profesyonelî min nivîsand. Wê demê di rojnameya Azadiya Welat de nivîsên min derdiketin, cara yekem li wir hatin çapkirin. Û piştre gelek kovaran û gelek sîteyên înternetê ew bi vî awayî berdewam kir û 2003 an jî yekem car pirtûkek min hat çapkirin. Yani bi vî awayî bi awayekî aktîf ketim nav nivîskariya Kurdî. Dikarim bêjim bi awayê profesyonelî 2000ê dikarim bêjim dest pê kir. Bi rêbera axaftinê bi sê zimanî û du zaraweyên Kurdî, bi Soranî, Kurmancî, Tirkî û Farisî û bi her du alfabeyan. Û berhemek jî kartên dîtbarî yên perwerdehiya zarokan min amade kiriye. Ew jî ji bo perwerdehiya zarokan ku Kurdî hîn bibin, ji bo zarokên destpêkê ku ziman hîn bibin yan jî tiştan nas bikin, Kurdî bi Kurdî bikaribin nava li tişta bikin. Ev jî bi awayê kart, kartên dîtbarî hatiye amadekirin. Bi giştî şeş berhemên min aniha di piyasê de ne. Mamosta dema mirov berê xwe dide berhemên te, tenê berhemên edebî nînin, piranî berhemên te ser ziman in. Mirov dikare tu bêjî tu tu hemen demê de zimanzanekî jî. Yani zimanzanî na, ji ber ku zimanzanî tiştekî din e. Yani zimanzanî pisporiyeke baş, pisporiyeke mezin pê dibe. Yani ez gelek cara rastî vê pirsê têm wekî zimanzan didim nasîn. Lê ne wisa ez ne zimanzan im. Yani min got zimanzanî mîsyoneka din e, karekî din e. Sedem ku berhemên min bi ziman re eleqeder, ez bi xwe bi ziman re eleqeder im. Yani bi salan e ez Hem bi awayê perwerdê min bi sala mamostetiya Kurdî ki min dersê Kurdî dan. Ew berhemê min jî yên têkildarî ziman li ser vê pêdiviyê hatine amadekirin. Ji bo ku ez bi ziman re eleqeder im, min hem got mamostetiya Kurdî kiriye hem Di gelek waran de xebatên ziman min dane meşandin. Kesekî ku wisa bi Kurdî re eleqeder ew di nava civakê de gelek cara dibe sedemê wê yekê ku wekî zimanzan bê ew kirin. Niha di nav civaka me de ew yekê wisa heye yanî kî bi meseleyê ziman re eleqeder bibe Te dî wekî zimanzan hat dîtin an jî hat binavkirin. Lê di rastiya lîteratura zanistê de ne wisa ye. Yanî zimanzanî tiştekî din e. Ji bo wê ez xwe wekî zimanzanek nabînim. Ez tenê bi pirsgirêkên ziman re eleqeder im û dixwazim ji bo parastin û pêşxistina ziman têkoşînek bikim, kar û xebatek bikim. Yanî tenê ev e. Erê belkî gelek mijarên ziman de zanîna min heye, xwedî fikr im û lê ji bo ziman zaniyê ev yek têrê nake. Salên dawî de nivîskarên Kurd zêde bûn, hejmara zêde bûye. Ji ez dixwazim vê pirsê te bipirsim. Taybet xwendevanên Kurd asta wan zêde bûye, hejmara wan zêde bûye. Yek jî Pirtûkê te ya herî zêde hatî firotin, yê herî zêde eleqe dîtî kîjan pirtûk bû? Belê. Berhemên min yanî bi rastî her hemûya jî eleqeyekî baş dîtiye. Lê herî zêde rêbera axiftinê ya kurdî, tirkî kurdî û ferhengê. Ferhengê çar çap hatine kirin, yanî di nava pênc salan de çar çap hatiye kirin. Rêbera axiftinê ya kurdî, tirkî kurdî ew jî di nava çar salan de sê çap hatine kirin. Çavxezal du çap hatine kirin. Wekî dî perdeyê reş du çap hatine kirin. Yanî eleqeyeke baş e li gorî Rêjeya kurdî û xwendevanê kurdî ku mirov muqayese dike, ev qas di nava ew van salan de ew qas çap bûyîn eleqeyeke baş e. Bi taybetî jî wekî min got rêbera axivtinê û ferhengê. Rêbera axivtinê ya sê zimanî ew jî tevî ku hê sala vê temam nebûye barkim dora şeş heft meh e hatiye çapkirin. Çapa wê jî qediya. Em ê di nava vê mehê de çapa wê ya duyem jî bikin. Yanî ev berhemên bi ziman re eleqeder, eleqe dibînin ji ber ku di nava civakê de pêdiviyeke pê heye. Xwendevan distînin, kesên ku dixwazin kurdiya xwe baş bikin, kurdiya xwe yê kurdî ku baş nezanin kurdiya xwe pêş bixin, eleqe didin kurdî, eleqe didin wan berheman jî. Dikarim bêjim eleqeyeke baş dîtiye heta niha berhemên min. Xwendevanên Kurd tevahî hejmara we çawa ye? Eleqe nûşa pirtûka diden tevahî ez vê jî hez dikim pirsim. Yanî ne tenê pirtûkê te tevahî pirtûkên Kurd eleqa xwendevanan çawa ye? Vê pirsa te dikarim wiha bersiv bidim. Heke ku mirov rewşa zimanê kurdî, belengaziya zimanê kurdî ku tê de ye, em bêjin zextên ku li ser zimanê kurdî, tedeyên ku li ser zimanê kurdî têne kirin û tevî ku zimanê kurdî ne zimanê perwerdehiyê ye, ne zimanê bazarê ye, ku mirov bi vî avayî lê binêre, bi vê rewşê mirov binirxîne, Xwedîlêderketina kurdî yan jî xwendevanên kurdî zêde ne. Yanî eleqe heye. Lê heke ku em li gorî nifûsa kurdan ya li Bakurê Kurdistanê em lê binêrin ku em behsa 20, 25 milyon kurda dikin li vê derê, eleqeya ji bo kurdî yan jî xwendevanê kurdî gele gelekî kêm e. Yanî mirov wekî di deryayê de dilopek bihesibîne wisa ye. Ji ber ku berhemên kurdî, berhemeke kurdî ya ku vê derê tê çapkirin 1000 heb tê çapkirin. 1000 heb piranî berhem salek, du sal, sê salan de ew 1000 heb nahê firotin. Belkî yanê çend berhemên sereke hene an jî hind nivîskarên hinekî wisa navdar hene an jî berhemên gelekî baş hene di nava salekê de xwe salek du sala de tê firotin ew 1000 hebê wê. Îca dema ku em min got yanê vê yekê li gorî nifûsa kurdan miqayese dikin ev rêjeyeke gelek gelekî kêm e. Lê aliyê din wekî min serî de got li gorî rewşa kurdî, statûya kurdî em miqayese dikin ew keke xwendevanê kurd heye. Rêjeyeke heye bi rastî ev bi kurdî ve girêdayî ye. Lê ew rêje gelek gelek nîne. Yanî kesên kurdî hez in, kesên ku ji bo kurdî bi her evê wisa xwe heta dikarim bêjim hinekî fedekariyeke mezin dikin ji bo kurdî. Berê kurdî kitêbeke kurdî ku di hat çapkirin çap dibû em bêjin di salên 2000ê berî 2000ê piştî 2000ê yanê berhem bila kurdî bûya çi bûya bila bibûya van kesên kurdîhez ew berhem distand. Bi du ewa yek ji bo ku berhemeke kurdî bi dest xwe bixe distand, yek jî ji bo ku xwedî li kurdî derkeve, kurdî pêş bixe distand. Yanê ew ki nedikir, hilnedibijart ew berhem baş e yan baş nîne. Lê aniha xwendevanê kurd wisa nake. Kurdevanê kurd di nava bi sedan berhemên kurd de kurdî de hildibijêre. Kîjan berhem baş e di warê kalîteyê de, di warê dewlemendbûna wêjeyê de, di warê kalîteya bergê bigire heta naverokê her avayî xwendevan êdî li kalîteyê mêze dike. Nabêje ka hema kurdî be çi be bila bibe ez bistînim. Ev jî tiştekî baş e. Ev yek kalîtebûna weşangeriya kurdî derdixe pêş. Em dibînin gelek weşanxane yanê girîngî nade kalîteya kurdî. Bi rastî ev di heman demê de bêhurmetiyeke li hemberî kurdî bi xwe jî. Yanî gerek li berga berhemê be, gerek naveroka wê be, gerek edîtoriya wê be. Em bêjin bi taybetî jî herî girîng di vir de edîtoriya wê ye. Kitêbeke ku edîtoriyeke baş lê nehê kirin, zimanê vê sererast nebe yan jî xelet, şaştî di rastnivîsa wê de hebe, ev di serî de li hemberî kurdî bêhurmetiyek e. Êca em dibînin ev ên wisa mixabin hê jî di weşangeriya kurdî de hene lê miqabilî vê xwendevanê kurdî jî wî ceza dike lê xwedî dernakeve berhemê nastîne. Ev jî gaveke erênî ye ji bo kurdî. Ew ji bo pêşeroja kurdî hinekê ronahî dide mirov, mirov wê ronahiyê tê de dibîne ku geşbûnek di pêşeroja kurdî de heye û wê çêbe. Miletê Kurd ji bo jiyana herdem bedela didet. Rastî nivîskarên Kurd jî wê warê de gelek bedelên giran dayne. Ama gor rewşa ew re mirov dikare te jî bêhna dî behs kir. Êdî nivîskarên gelek gelek baş hene. Yani dema mirov biraq dide edebiyata Kurd e. Nivîskarên dîrokî gelek baş wekî Ehmedê Xanê wek gelek din hene. Ema wê demê jî mirov gorek mirov dibînî de gelek nivîskarên baş hene Kurdan. Têkeliya nivîskarên Kurd jî ez bêjim wekî astek êdî zêde zêde dibîte. Tu vê rewşê çawa şirove dike? Rewşa nivîskarên Kurd ya dawiyê çi ye? Niha yanî rewşa nivîskariya kurdî yan jî nivîskarên kurd bi rastî çawa dibêjim geşbûneke gelekî baş tê de heye. Aniha di nava nifşê nû de nivîskarên ciwan derdikevin pêş û baş jî dinivîsînin. Yanî edebiyateke xurt bi kar tînin. Taybetî eleqeya va nifşên nû ji bo zimanê kurdî, ji bo nivîskariya kurdî ev hêviyeke gelekî mezin dide mirov ji bo pêşeroja kurdî. Ji xwe di kurdî de an jî di civaka kurdan de wekî dibêjin malzeme pir e. Yani tu li ser çi binivîsînî li her tişt li ber te amade ye tu binivîsînî her tişt heye. Civaka Kurd ewqasî êş û elem kişandine, ewqasî malzeme çêbûye ji bo nivîskarê Kurd. Nivîskarê Kurd hema hewce nake em bêjin di serê xwe de ronê û ewkekê pêk bîne binivîsîne. Çun malzeme hazir li ber heye binivîsîne. Ev jî Ew rewşa heyî ya civaka Kurdan dibe sedem ku nivîskarên nû ji nava vê civakê derkevin, nivîskarên ciwan derkevin pêş. Îca ku em li dinêrin di van salên dawiyê de rêjeyeke gelek ya nivîskarên ciwan derketiye pêş. Ew her diçe zêde jî dibe. Ew zêdebûna nifşê nû, nivîskarên nû ji bo pêşeroja kurdî hêviyeke gelekî mezin e. Ez di vê baweriyê de me yanê nivîskariya kurdî di 15, 20 belkî sih salên pêşiya me de wê geşbûneke gelek gelekî mezin çêke. Edebiyata kurdî wê ew ew asta ku tê de ye wê gelek gelek bilindtir bibe, wê li gel edebiyata cîhanê bê muqayesekirin. Niha em dibînin Pênûsên pir xurt derdikevin di nav nivîskarên kurd de. Yanî ev ji bo salên pêşiyê ku mirov edebiyata kurdî muqayese bike li gel edebiyata cîhanê hêviyeke xurt dide mirov. Yanî di salên pêşiya me de ev Geşbûna ku niha çêdike ev ê wekî raperînekê wê geş bibe yanî wê wê hêviyê vê nîşanê dide mirov. Wekî raperînekê wê derkeve pêş û edebiyata kurdî wê bigihîje vê asteya ku layiqî wê ye ku heq kiriye bigihîjê. Ez di vê baweriyê de me di 15 20 salên pêşiya me de edebiyata kurdî wê were wê asteyê. Mamosta te behsa rewşa nivîskarên Kurd yê pêşerojê kir. Rastî ez jî hez dikim wê bêjim Kurd nava çar dewletên cuda de dijîn. Ê tabi ev gelek tengasiyên mezin ji bo jiyana Kurda tîne lê belê aliyekî dî ji bo edebiyatê ev dewlemendiyekê ji nav xwe de naçekete. Bo nivîskaran Malzemeyên gelekî baş derdikevin bawer dikim. Hem rewşa Kurda bi xwe jî hem jî ew dewletên nada dijîn rewşa wan jî bo wa malzemeyên nivîsînê nînin. Belê yanî te jî anî ziman aliyekî wê dewlemendî ye. Çawa dewlemendî ye? Niha Kurdekî ku li Bakurê Kurdistanê be yan jî li Başûrê Kurdistanê be yan jî li Rojavayê Kurdistanê be yanî bi du çanda mezin dibe, bi du çandan hîn dibe. Ew bi du zimanî hîn dibe. Ew bi serê xwe em bêjin dewlemendiyeke. Yek çanda xwe dizane, çanda xwe hîn dibe, zimanê xwe hîn dibe. Yek jî çanda miletekî din, zimanê miletekî din, edebiyata miletekî din. Di yek evê de em bêjin dewlemendiyeka edebî, dewlemendiyeka çandî tê de çêdibe. Tabî heger ku mirov li gel hînbûna çanda dî ya serdest çanda xwe zanibe, zimanê xwe zanibe, zimanê xwe em bêjin winda neke, ji zimanê xwe biyanî nebe. Mixabin îro li ji bo Bakur ku em bêjin gelek kes ji zimanê xwe biyanî ne. Gelek rewşenbîr, gelek siyasetmedar, gelek nivîskar jî, nivîskarên ku bi zimanê tirkî dinivîsînin lê zimanê xwe nizanin, çanda xwe nizanin. Tabî aliyekî din jî ev îca tiştekî din e. Ew zirareka din e. Pêle dewlemendî ew ew zirareka din e bêjin ji bo nivîskarekê yan jî ji bo civakekê. Aliyê vê yê ew tenê ku mirov wekî dewlemendî yan jî wekî fayde hilde dest ev yek e. Yanî tu çanda miletekî din hîn dibî, edebiyata miletekî dî hîn dibî. Heger ku mirov bikaribe herduyan bigihîjîne hev, wê demê wekî faydeyekî mezin mirov jê digire. Lê pirsgirêka nivîskarê kurd em bêjin çi ye vê derê de? Yan jî astengiyên vê yekê yan jî zirara vê yekê ku Kurd li çar parçeyan belav bûne, di bin destê çar dewletên cida de dijîn. Niha Kurdekê li Bakurê Kurdistanê dema ku dewika Başûrê Kurdistanê nizanibe, dema ku çanda wê derê nizanibe, ew pirsgirêkek e. Yanî li vê derê astengî derdikeve hemberî nivîskarê Kurd yan jî li hemberî ferdên civaka Kurd. Ji ber ku sînor hatine kişandin, her çiqas wekî bi giştî mirov bibêje çandeka giştî ya Kurdan heye. Li her çar parçeyên Kurdistanê belkî 70%-80 çanda Kurdan yek e, ne cuda ye. Lê Mixabin ji bo ku zimanê kurdî ne zimanê perwerdehiyê ye, perwerdehî pê nehatiye dayîn, parçe parçe bûye. Ev ê sedema xwe li ser jiyana civakê kiriye. Em bêjin li parçeyekî Kurdistanê Dewika parçeyê din yê Kurdistanê nizane. Taybetî di nivîskaran de ev yek ku derdikeve pêş, ew ji bo nasandinê, ji bo nivîskar jî dibe pirsgirêkek. A niha em bêjin di van salên dawiyê bi taybetî piştî ku Başûrê Kurdistanê azad bû, azadiyek li wê derê çêbû. Ew hatin çûyîn çêbû, nivîskarê wê derê tên baş tên bakur yê bakur diçin wê derê, dan û standinên baş çêbûne. Her wiha berhemên nivîskarên başûr li bakur tên çapkirin. Berhemên nivîskarên bakur jî hêdî hêdî li başûr tên çapkirin. Wekî dibêjin ew dan û standinekî çêdibe, ew dewlemendiya her du parçeyan yan jî her sê parçe, her çar parçeyan ku dikeve nava hev, mirov dibîne ku Di ziman de, di edebiyatê de dewlemendiyeke bê hempa heye. Yanî mînak ez ê bêjim li Bakur em her tim em ê bêjin zimanê kurdî ewqasî dewlemend e, edebiyata me ewqasî dewlemend e. Lê dema ku em diçin parçeyekî din yê Kurdistanê em dibînin ku ew dewlemendî li wir jî heye. Êca ku tu Wan du dewlemendiya dixî ser hev, tu lê dinêrî tiştekî bêhempa derketiye. Yanê wekî ku çawa çar kaniyên avê tu berde ser hev, çawa ew ev kanî digihîjin hev, ev av digihîje digihîje hev, aveka bê ew derdikeve holê. Bi rastî ev jî wisa ye, edebiyata kurdî jî wisa ye li li her çar parçeyan. Yanê her parçeyekê Dewlemendiyeka xwe ya cuda heye, xisûsiyetên xwe yên cuda hene, çandeka xwe ya cuda heye. Bêjin çandeka ku çanda li dê li Dêrsimê heyî ew çand li Hevramanê tune ye. Lê çanda Hevramanê heye bêjin li li Dêrsimê tune ye. Yan jî çanda Amedê heye, hin xisûsiyetên ku li Amedê hene li Hewlêrê tune ne. Hin tiştên ku li Hewlêrê li Silêmaniyê hene li vê derê tune ne. Yanî ewa ku tu Van hemiya tînî ba hev, tu ji nava vê dewlemendiyê. Ew kekî derdixê tiştekî tiştekî bê hempa derdikeve holê. Di vir de çi girîng e bê kirin nivîskarê Kurd bikaribe berhema xwe li li gorî çanda her çar parçeyên Kurdistanê biafirîne. Belkî nivîskarê Kurd ev yek zêde hê hê nekiriye, hê serkeftineke wisa bi dest nexistiye lê ceribandin hene yanî ew ew tê kirin. Heke ku nivîskarek bikaribe berhema xwe li gorî çanda her çar parçeyan, li gorî dewlemendiya edebiyata her çar parçeyan berhema xwe biafirîne, wê demê berhemeka bêhempa derdikeve ortê. Hêvîdar im di demên pêşiya me de nivîskarê Kurd bikaribe di wê warî de gavên baş biavêje, berhemên hêja û bi vî awayî berhemên xwe pêşkêşî civaka xwe bike. Dema mirov bera xwe dide temaşe dike te her çar parçe de ji gelek nivîskarên hêja û serkeftî hene lê xwendewan wan nanasît. Yani mirov dikare dibêjite xwendewanek başûr nivîskarek bakur nanasît an xwendewanek rojhilat nivîskarek rojhilatê nanivîsît. Vê warê de ez wê hez dikim dipirsim têkeliya nivîskaran çawa ye? Nivîskarên her çar parçeyê Kurdistanê têkelî we çawa in? Ji wê pirsgirêkê tê gelê Kurd an nivîskarên gelê Kurd çawa çareser bike te? Lê niha yanî danûstandin hene bi taybetî di nava nivîskarên Kurd de hene. Lê bi rastî ev gelek kêm e. Yanî têrê nake taybetî ev danûstandin ev nasbûn Divê di asta jor de nemîne, di asta nivîskaran de nemîne, ew de dakeve nava civakê. Tabî ji bo vê jî hinekî şert û merc lazim in, hinekî statû lazim e. Îro em ku rewşa civakê, em li wê derê rewşa siyasî ya Kurdan em dinêrin, zêde zêde astengî li pêşiya van yekan hene. Belkî çend sal berê hê baştir bû. Cara yekem di 2003an de bi konferanseke edebiyatê li Amedê hate lidarxistin. Wê demê li her çar parçeyên Kurdistanê hata li hemû dinyayê cihê ku Kurd lê ne, nivîskarê Kurd hatin vexwendin, rewşenbîrên Kurd beşdarî bûn. Yekem car bû ku li Bakur pêngaveke wiha dihate avêtin, nivîskarên parçeyên din dihatin li Bakur. Û hemû parçeyên Kurdistanê nivîskar dihatin cem hev hevdu didîtin. Ev ê çend sala berdewam jî kir. Pişt wê konferansê din dîsa hatin lidarxistin. Li Baku, li Başûr danûstandin çêbûn, çûyîna wê derê li wir konferans hate çêkirin. Ewa hemî dibû sedem ku nivîskarên Kurd li her çar parçeyan hevdu nas bikin û ev nasbûna van êca hêdî hêdî wekî berhemên wan jî li parçeyê din bêne çapkirin. Li berhemên gelek nivîskarên Başûrê Kurdistanê yan jî yên parçeyê din yên Kurdistanê li Bakur hatine çapkirin. Ev hêdî hêdî ew ev nasîn dikeve nava civakê. Lê min got ev têrê nake yanî hinekî heta niha di asta jor de maye. Ev yek çawa çêdibe, çawa vê pêş bikeve? Yek, serê de ku statuyek Kurdan hebûya li wê derê, em bêjin wekî berê ew îmkan û derfet hebûna ku li vê derê konferans, semîner, panel hatibane çêkirin, li wan parçeyan nivîskar hatibane vexwendin li wê derê Ew bi xwe rû be rû xwendevan bibûna li vê derê, ev yek çêdibû. Lê mixabin ev hinekî vê gavê zehmet dixuye li ber rewşa siyasî ya Bakur. Lê rêyeka din jî heye, yanî em bêjin hanê ev bê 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 çareserî nîne. Bi taybetî weşanxaneyên Kurd, weşangerên Kurd dikarin li parçeyên din yên Kurdistanê bi taybetî Başûr yan jî Rojhilat. Ji ber ku niha ji ber rewşa siyasî nivîskarên Rojavayê Kurdistanê nikarin werin vê derê. Me bi xwe jî berhemên wan çap kirine lê em nikarin wan bînin vê derê. Bînin rojên îmzayê yan jî bînin semîner, panel ji bo wan li dar bixin. Lê li parçeyê din yên Kurdistanê dikarin bên. Weşangerên Kurd dikarin berhemên nivîskarên parçeyê din çap bikin û wan bînin vê derê rojên îmzayê ji bo wan vê derê panel, semîner li dar bixin. Her wiha yê parçeyê din dikarin yên Bakur bibin, yên parçeyên cuda cuda em bêjin. Bi vê awayî em bêjin bi rêya weşangeran, weşanxaneyan ew dan û standin dikare bê kirin. Her dema ku rojeke îmzayê çêdibe nivîskarekî parçeyekî Kurdistanê diçe parçeyê din, li wê derê bi xwe re gelek tiştan dibe. Çanda wê derê dibe, edebiyata wê derê dibe, derbarê edebiyata wê derê de agahî dide. Yek û li parçeyê din têne vê derê eynî wisa agahî diden. Bi vî avê ew dan û standin çêdibe. Êca ew dan û standine çiqasî zêde bibe, ev yek ewqasî dikeve nava civakê, hevdunasbûn çêdibe, çandak cuda, edebiyateke cuda tê nasîn. Ev yek tê kirin, heye ne ku tune ye, lê mixabin gelekî kêm e hewce ye ku bi taybetî jî Bakur û Başûr ji ber ku îro bêtir derfetên her du parçeyan hene. Em bêjin li Rojhilatê Kurdistanê em dizanin rewşeke pir dijwar heye li wê derê. Wê derê qet derfet nîne ku parçeyekî din yê Kurdistanê nivîskarek biçe li wê derê semînerek bide yan jî rojeke îmzayê çêke. Lê ew dikarin bên. Her wiha Rojavayê Kurdistanê îro ew îmkan derfet tune ne ne parçeyê din biçin wê derê ne ew werin wê derê. Ya niha ku bi hêsanî mirov dikare bêje bê kirin Bakur û Başûr in. Hewce ye ku her du parçe jî weşanxaneyên her du parçeyan taybetî îro ji ber ku kar bêtir li ser milê weşanxaneyan maye nivîskara bînin bibin berhemên nivîskarên cuda cuda çap bikin vê rolê hindekî din bileyîzin danûstandinekî di nava civakê bi xwe de jî çêkin. Mamosta te behsa weşangeriyê kir, bawer im tu bilî nivîskarî heman demê weşangeriyê jî dikey. Weşanxaneyê Sîtaw ya te ye û te damezrandiye. Ez hez dikim wê bipirsim te ew kengê hate damezrandin, xebatê wê çawa ne? Belê, Weşanxaneya Sîtav Min 2013 an damezirand. Tabî berî wê jî ev ê min yên weşangeriyê hebûn. Yanî berê jî min weşangerî kiribû. Ne ku karê weşanê hema yani 2013 an ez min nas kir yan jî min kir. Berê de jî min salan karê weşanxaneyê weşangeriyê kiribû. Lê wek weşanxane min 2013 an weşanxaneya Sîtawê min damezirand. Me weşanxane li ser du sê em bêjin xalên bingehîn damezirand. Yek perwerdehiya berhemên perwerdehiyê ji bo zimanê kurdî. Me got yanê xaleka bingehîn yan jî stûneka bingehîn ya weşangeriya weşanxaneya Sîtawê wê ew be. Ya din berhemên zarokan û ya sisiyan jî berhemên folklora kurdî. Û ya çaran berhemên zanistî. Yanî wekî li ser çar stûnan me weşanxane damezirand. Heta îro me 154 berhem çap kirine. Ji wan berheman texmîna min dora sîh berhem bi zimanê tirkî hatine çapkirin. Yê dî tev bi zimanê kurdî ne. Di warê folklorê de me gelek berhem çap kirin. Di warê ziman de eynî wisa. Berhemên warê ziman yên perwerdehiya kurdî dikarim bêjim îro berhemên di destê me de hema bêje bi qasî berhemên hemû weşanxaneyên kurdî ne li Bakur. Yani di wî warî de me gaveka mezin avêt. Berhemên pir baş me çap kirin ji bo perwerdê. Di warê folklorê de dîsa eynî wisa berhemên pir baş gelek berhem me çap kirin. Belkî di warê berhemên zarokan de em hinekî ew armanca ku me dabû pêşiya xwe em tam hê negihiştine vê armancê. Me dîsa jî dora 19 berhemên zarokan me çap kirine. Lê ev têrê nake yanê hî zêdetir me armanc kiribû ku em berhemên zaroka çap bikin. Lê mixabin di vê warê de em hinekî li paş man. Tabî sedemê vê jî berhemên zaroka maliyeteka mezin dixwazin. Taybetî van du sê salên dawiyê ji ber piştî rewşa awarte li Bakur çêbû weşanxaneyên Kurd bi tengasiyên gelek mezin re rû bi rû man. Yanî îro jî ev tengasiyên me gelekî hene. Yanî weşangeriya me, weşangeriya weşanxaneyên Kurd ne weşan ne weşangeriyeka ji rêzê ye. Yanê berî her tiştî fedekarî dixwaze, berî her tiştî yanê fedekariyeka em dibêjin jî ne fedekariyeka ji rêzê ye, fedekariyeka gelekî mezin dixwaze. Bi rastî îmkan û derfetên ku em di nav de ne yê kîjan miletî bûne yê kê bûna nedikarî xwe li ser piyan bigire. Di nava ewqas bê îmkan û bê derfetiya de weşangerên Kurd weşangeriyê dikin. Ew jî bi serê xwe ewkeka gelekî mezin e. Yanî wekî min got fedekariyeke gelek gelek mezin dixwaze. Îro weşangerê Kurd nikare li bajarekê Kurdan standekê weke kitabê xwe bifiroşe. Li Kurdistanê pêşangeh çêdibin ji bilî TÜYAP'ê ku TÜYAP tenê li Amedê çêdike, li bajarê din yê Kurdistanê çênake. Tu weşanxaneyeke Kurd nikare beşdarî fuarên li herêmê bibe. Yên ku dewlet çêdike yan jî waliyên Kurdistanê çêdikin destûr nadin beşdar bibin. Çend sal berê, berî sê çar sal berê te dikarî tu xebatkarek bigirî pirtûkan li bajaran bigerîne, bifiroşe. Îro ev yek jî tune, wê ev destûr nahê dayîn. Di rêyan de kitab dema dibîne polîs dest datîne ser wê kitêbê ji te re paş venade yan jî dibe doz vedike. Yanî raste rast mudaxaleyek li te nebe jî lê derdora te wisa hatiye tengkirin ku tu nikarîbî weşangeriyê bikî. Ji xwe di van salan de çend heb weşanxaneyên kurdî hatin girtin jî weşanxaneyê xwe girtin nikaribûn ser piya bimeşin. Îcar di nava va bêîmkan û van bêderfetiyan de em dîsa weşangeriyê dikin, em dîsa li ser piyan e. Ji ber van sedeman e ku ew tiştê ku me ji xwe re kiribû armanc, Ew ber ew ê ku bernameya ku me dabû pêşiya xwe, me nekarî em wê bernameyê wisa 100% pêk bînin. Lê dîsa jî dîsa jî heta radeyekê em hatine, em li ber xwe didin. Em ê weşangeriya kurdî li ser piyan bihêlin. Yanî çi jî dibe bila bibe. Ew weşangerî wê li ser piya bimîne, em ê wê berdewam bikin. Îmkan derfet tune bin jî em ê biafirînin. Em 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 ji xwe em bi xwe diafirînin yanî hemû weşangerên Kurd wisa ne, hemî di eynî rewşê de ne. Heger ku statuyek li vê derê çêbe rewşa siyasî wekî çend sal berê em bêjin baş bibe dîsa ev wê pêşiya weşangeriya kurdî veke. Yanî mesela du sal berî niha kesên nedivêra berhemeke kurdî di mala xwe de bihêle. Ji ber ku kî derê dîtibûya berhemeke kurdî, berhemeke li ser kurdan raste rast ew berhem digirt û dibir xwedanê em bêjin ew ê jî pê re digirt. Yanî bifikire berhema Mem û Zîn, berhema ku 300 sal berî niha Ehmedê Xanî nivîsandiye ku ew berhem Wezareta Çandê ya Tirkan bi xwe jî çap kiriye, di gelek malan de Ew berhem hatiye girtin dema ku êrîşî birine ser mala yekê, di nava pirtûkxaneya wî de berhem hene, berhema Mem û Zîna ku dewletê bi xwe çap kiriye, ew berhem dest danîne serê wekî berhemeke qedexe û dewletê dest daniye ser biriye. Bifikire, yanê di wan sê çar salên dawiyê Kurd di rewşeke wisa re derbas dibûn. Îcar di vê evê de bêguman Bandoreke pir xirab li ser xwendevanan kir, li ser weşangeriyê kir, li ser hemî hêlên civakê kir. Her çiqas niha hinekî başbûn dîsa heye, Kurd li ber xwe didin, lê mixabin ew zext û zorên li ser weşangeriyê, li ser zimanê kurdî hê jî berdewam in. Mamoste rastî jî karê hûn dikin karekî pîroz e, em ji we pîroz dikin. Ez hez dikim nav van zehmetiyane de rojek te çawa derbas dibît? Yani tu hem weşangerê dikey hem nivîskarê dikey her wiha tu malekê jî rêve dibey. Rojekê jiyana te çawa derbas dibît? Tu tişê kurtasî bo me bêjî. Belê pirseke nizanim çawa bêjim. Gelek cara wisa ji min tê pirsîn rewşa te çi ye, tu çi dikî? Dibêjim ez û robotek wekî hev in, ferqa min robotekî tune ye. Bi rastî ez wextê min hemî li ser kompîtorê derbas dibe bi karê weşanê re. Ez sibê saet şeş, şeş nîv radibim, taştêya xwe dixwim. Saet heştê ez têm weşanxaneyê heta saet şeşê êvarê li ser kompîtorê me li weşanxaneyê. Diçim malê şîvê dixwim, piştî şîvê bi qasî saetekê herî zêde saet nîvan bi zaroka re eleqeder dibim, dersên zaroka û bi zaroka re bi hev re pirtûk dixwînim. Ya dixwazim yanî ew çanda xwendinê derbasî wan jî bibe, ew jî bielimin wekî ewkek bernameyek, wekî çandek me çêkiriye li malê li gel zaroka pirtûk dixwînim, dersên wan jî alîkariya wan dikim. Yanî bi saetek, saet nîv ew dewam dike. Piştî wê dîsa diçim odeya xwe dixebitim heta direngî şev. Ew piranî heta saet du, du, sisê şevê dixebitim. Yanî kêm car berî di duyê dest ji xebatê berdidim. Piranî saet du heta sisê û dixebitim. Yanî jiyana min bi salan e hemî hema bêje wisa derbas dibe. Yanî rojeka min bi vî awayî ye. Rojeka min yanî demeka min ye ku ez biçim ji xwe re bigerim, biçim kafeyekê, biçim gel dost û nasan ew bikim. Bi rastî tune ye. Pir îstîsna heger dostek li ji derveyî bê ez mecbûr bimînim pê re biçim derekê yanî ku wek mêvan hatibe. Lê weke dî mixabin dema min tune hemî dema min bi karê weşanxaneyê re derbas dibe. Ev ne tercîha min e. Ez dizanim ev ji bo min, ji bo tenduristiya min jî tiştekî ne baş e. Lê alternatîfek min ya din jî tune. Yanî ez mecbûrî vê yekê me me yan weşanxane wê li ser piyan nemîne, weşanxane wê têk biçe yan jî ez mecbûr im fedekarî bikim, ez weşanxaneyê li ser piyan bihêlim. Ew ê heta ku derê bi vî awayî berdewam bike nizanim. Lê ev çend salên min in bi rastî hemî ewa min bi vî awayî derbas dibe. Ji bo wê gelek caran min got yanî ez ji xwe dipirsim yanî ferqa min û robotekê tune ye. Robot jî hema bê ew e. Yanî ji ber ku têkiliyên min yê sosyal, têkiliyên min yên civakî, danûstandinên min yên nava civakê hatin çûyîn ew hemî qit in tiştekî tiştekî tune ye. Hêvîdar im rewşa kurdî, rewşa zimanê kurdî, rewşa weşangeriya kurdî, rewşa siyasî ya kurdî li Bakur baş bibe. Ku ew baş bibe bêguman ez jî dikarim wê rewşê biguherim, ez jî wê demê dikarim xebatkaran ji bo weşanxaneyê bigirim, ez vî barê hinekî li ser milê xwe sist bikim, ez hinekî bi xwe jî bijîm. Lê ez a niha bi xwe najîm, ez tenê ji bo ziman û edebiyatê dijîm. Te wekî gotina dawî te got ez wekî robotekê dijîm. Rastî jî tu wekî robotekê jî bijî tu wekî robotek gelek fayde dijî. Em te pîroz dikin wekî gelê Kurd, wekî neferekî gelê Kurd ez te pîroz dikim. Carek din jî spas dikim bo we heypeyvînê. Hêvî dikim heypeyvînek baş derbaz derbaz bibîtim. Gelî temaşewanan hêja wê awayî em gehiştin dawiya bernameya xwe heta bernameyek di bimînin keyfxweşiyê de.